Dêra Rebban Hurmis êk ji dêrên here kevnar in li Iraqê ku li çerxê heftê zayînî hatiye dirustkirin û dikevîte bakurê deşta Mosil li serê çiyayê Elqoş. Şêwazê evê dêrê ji çendîn joran pêk têtin û zêdebarî hola îbadetî. Her wesa bi dehan şikeftan li derdorên wê hene, lewma çavikê kamîra Dengê Emerîka zorbey tonêl û şikeftên dêra Rebban Hurmiz geriya. Wesa diyar kir ku zêdetir ji 20 şikeftan lê hene û ev şikefte bi şêwazê tonêlan bi hevdu ve têne girêdan. هذا الأمنية مالكم مثل خلينا نقول المزار ماكو. Ev cihê mirada ye wek mezarekê ye. Eger te miradek hebe tê destê xwe deyne ser vir. Xelkekî zor têne vir. يريد تحقق الأمنية مالك. هذه قبر ربان هرمز. Ev e gora Rebban Hurmiz e. Rebban Hurmiz ew kes bû ku ev dêr amade kir di çerxa heftan de berî 1400 sal. Û ev zincîre bo wê yekê ye ku eger kesek nexweş be yan tirsek li cem hebe yan kêşeyek hebe, vî hesinî datîne ser gewriya xwe. Aha wek min, eger yek bêşe yan nexweş be. Her kesê nexweş bibît ev ê zincîrê li dûr hefkawît werînîn û sax dibît. Bêguman digel vê çendê em dua û nivêja bo dikeyn û daxwazê ji Rebban Hurmizî dikeyn şîfayê bo virê ket û xelk hene her li vê derê sax bûyîne. Rojane Kiristiyanên deverê qesta dêra Rebban Hurmiz dikin û hinek ji bo miradekê dihên û duayên xwe ji dil dikin û hinek dibêjin ev cihekê pîroz e û fere berdewam seredanî lê bihêne kirin. هذا دير الربان هرمز قديم. Ev e dêra Rebban Hurmiz ya kevnar e. Beriya hezaran sala em deyne vêrê wekî kulturekî kevn e. Ji ber vê sîstema nokê xelkê me dibînît çi cara mirtah nabîn û hemî dema kêşe dirust dibin. Em nizanin ka wan çi divêt. Ji ber vê çendê em deyne vêrê da ku derûnê me mirtah bît. Li çerxê heftê zayînî Rebban Hurmiz ji welatê Îranê li devera Ehwaz hatiye Iraqê. Bo mawê 37 salan li bajêrê Diyala jiyan borandiye û dîvda hatiye çiyayê Meqlûbî bo mawekê kêm li wêrê akincî bûye û êkser hatiye çiyayê Elqoş û dest bi avakirina evê dêrê kiriye û heta gehiştiye ewî radey zêdetir ji 1200 rehbanan li evê dêrê kar kir û li temenê 87 saliyê de Rebban Hurmiz çûye ber dilovaniya Xwedê. Kawa Omer Dengê Amerîka, Deşta Mosil.